Kertên saxlemiyê û perwerde ew du biwar bûn ku bo demê nêzîkî salekê rêkxiraweka civakî sivîl li Dihokê li ser kar diket û di raportekê de hind amar li dûr evan her du biwaran dan xuyakirin, tê de amaje bi kêmiya hind cûrên dermanan û hebûna du dewamiyê û sê dewamiyê li hind xwendingehên sinûrê parêzgeha Dihokê kirin. Sebaret saxlemiyê nebûna dermanan. Hindek derman nînin yanî li ew ê mîrî her ta ku niho hebûna zêdetir ji sê an zêdetir ji du dewaman li qutabxanekê ya bûye arîşeke zor giring yanî. Perwerdeka zanistî û şarezayî dê perwerde bîn. Ya ji tenduristî jî ya girêdaya bi tenduristiya hewlatiya ve ew jî giringtirîn kert e nav civakê me de yanî lazim pîtek zêde zêde pîte bêdan bi her du kerta bête kirin. Ku ji ezmûnê dewletê pêşkeftî ew e ku karmend bî. Endamekî Lijna Saxlemiyê di Perlemanê Kurdistanê de jî dibêje ji bo krîzên saxlemiyê wan pênc projeyasa pêşkêş kirîne û xandina êkê jî bo hatiye kirin. Lê di gel rawestandina karê perlemanî ev proje yasaye jî hatîne rawestandin. Evet me xwendinayekê bû kî destpêkê piştîngê ew hatin elesas wextê heyî di piştîngê şîn wa jî xwendina duyê bû kengê kengê yasa ew bû piştîngî em hemû rast in ev salekê em rastayîne hêvî darên belkî ev sala têt em şîn karê xwe bikin çi nebîtin ji mecmueyê va pênc ya sê zorê girîng em sê çareka derbas kin. Ji giringtirîn xalên ku dihêne behskirin li ser krîzên kertê saxlemiyê nebûna hin cûrên dermana ye û bi taybetî dermanê îltîhaba mêlakî û çendîn gileyên din. Di hember de jî projeyasa ji bo çareseriya wan hene li Perlemanê Kurdistanê. Lê ji bo mawê pitir ji ne heyvan e, ev proje jî bi şelelî mayne mîna hind pirsên din. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.